بندوارية من فيري مرنت كه چندیه لبنده شوقا چاوین تا تاریتیه ده بندوارم ما بندواری نه حس کرنا تبو ما تنتی نه برماهیا عشقا دل بود دل من خوازه به هم بیس کرنا تهینی شواته بده لی تو اردنگاری و تو جینده او قاس دور نینه وکی دلته از بوید زانم از ببێ دزانم کو نکارم te hembêz bikim dizanım ku nikarim bi destê te bigirim nikarim li çavê te binêrim û nikarim her dema xwestekê bigîjim te ez bi paqijkirina hêstirên çavê xwe fêrî bikaranîna destmalê bûm ma tu nizanî ez li binê Sûrê Amedê bi agirê dilê te fêrî girînê bûm ma tu nizanî ez de agirê çavên xwe de dişewitim ez de agirê çavên xwe de dişewitim lewra ez nikarim ji kesî re qala te bikim ger qala te bikim ew ê li welatekî dûr stêrkek nexuricî bixurice ger qala te bikim ew ê êşa nedîtî bibe para min ew ê hêviyên heyî tu nebibin ez ê niha çawa bi hembêzkirina êşa xwe hînê tu nebûna te bibin binêre çavreşan binêre ez ê gotina dawî ji te re bêjim hezkirina te hunerekî derasayî ye yan were min rizgar bike ji vê çalamirinê yan jî ew ê dilê min ê bi hezkirinê tije li ber agirê dilê te dojehî bişewite û tu nebibe